Baş xwendekarên hêja. Beşê yekê ji pirtûka bîrkariya refa niha û em giyabûn waneya çarem. Waneya çarem jî dahûrandina sêpêkhateya AX da zêdekî BX zêdekî C. Em ê ji xwe me berê belavkirin biribû. Wek em bêjin mînak me berê belavkirina em bêjin X zêdekî sê hevdanî X em bêjin zêdekî 4. Ji xwe me berê belavkirin biribû. Komkirina deh hejmaran hevdanî komkirina deh hejmaran yan yan derxistina deh hejmaran hevdanî derxistina deh hejmaran yan jî komkirina deh hejmaran hevdanî derxistina deh hejmaran heman rêbaz e. Em ê belavkirinê çêkin. Me çawa belav dikir? Li gorî rêbazê berê me biribû. Me digot pêkhateya yekem hevdanî faktorê gişî, piştre pêkhateya duyem hevdanî faktorê gişî. Me digot x hevdanî x zêdekî 4 û pozîtîf sisê hevdanî x zêdekî 4. Em werin hevdana xwe bikin x ji xwe pozîtîf hevdanî pozîtîf pozîtîf e ji ber ku destpêkê dikar deyne û dikar daneyne x hevdanî x dibe x da pozîtîf hevdanî pozîtîf pozîtîf e x hevdanî 4 dibe 4x vir jî pozîtîf hevdanî pozîtîf pozîtîf e sê hevdanî x dibe 3x pozîtîf hevdanî pozîtîf pozîtîf e sê hevdanî 4 dike 12. Me wilo belav kir ana em ê sade bikin. Ji xwe x dam ji xêrî wê tune ye. Me dênin li vir cem me 4x û vir jî 3x û her du jî pozîtîf e. Me dênin pozîtîf 4 û 3 dike 7 û me x a xwe dênin zêdekî 12. Wilo me her du faktorê xwe belav kir. Ji xwe em karin ji xwe berî em têkevin rêbazê din de ji xwe ji vê sêpêkhateyê re tê gotin sêpêkhateya ji pileya duyem ji ber ku vir x tam e. Em werin em karin heman encamê bi rêbazekî din çareser bikin. Ji xwe navê ê rêbazê bê rêbazê din navê jî hevdana Rasterast. Ji xwe em ê destpêkê gavê dînim. Çawa em çareser dikin? Em bêjin gava yekem em dibêjin pêkhateya yekem. Pêkhateya yekem cem e ji çi pêk tê? Ji x hevdanî x pêk tê. Dike çi cem e dike x dam. X hevdanî x dibe x dam. Ev pêkhateya yekem. Pêkhateya duyem. Pêkhateya duyem. Me çawa derxin pêkhateya duyem? Ji xwe ev pirsa me pêkhateya duyem em ê komkirina her du hejmaran cem me sisê zêdekî 4 hevdanî x. Sisê zêdekî 4 dike 7 û hevdanî x dibe 7 x. Ev jî pêkhateya duyem e. Em werin pêkhateya sêyem. Sêyem. Em wê çawa derxin heman hejmar mêvê sisê hevdanî 4. Ji xwe tev hêmaya wê pozîtîf sisê hevdanî pozîtîf 4 yeksan. Sisê hevdanî 4 dike 12. Ji xwe ev rêbazê hevdana rasterast e. Wek vê em ê x hevdan x dibe x dam. Pêkhateya yekem e. Pêkhateya duyem jî komkirina her du hejmaran sisê bi 4 çi dane te tê kom bike û hevdanê x bike. Vir sisê komî 4 dike 7 û hevdanê x dibe 7 x. Pêkhateya sêyem jî li cem me heman hejmar sisê hevdanî 4 dike 12 ev pêkhateya sêyem e. Yani pirs sûloyê were heman pirs. Mê çareser bikin dîsa x zêdekî sê hevdanî x zêdekî 4. Mê vê rêbazê çareser bikin. Em werin. X hevdanî X dibe X da zêdekî mêkavaneka xwe vekin komkirina her du hejmara sisê zêdekî 4 hevdanî X pozîtîf hevdanî pozîtîf pozîtîf e 4 hevdanî sê dike 12 piştre em X da em wek wê daxin em werin sisê û 4 dike 7 Hevdan x dibe 7 x ji xwe vir pozîtîf ê pozîtîf deynin. 7 x zêdekî 12. Bala xwe bidinê. Ev birêbazê hevdana rast rast me çareser kir. Ji xwe birêbazê giştî min heman encam cem derket. Em dikarin mînakekê din bibin. Mînak. Em bêjin x kêmek di do hevdanî x em bêjin kêmekî 4. Derxistina du hejmaran hevdanî derxistina du hejmaran. Em ê çawa çareser bikin? Em werin. Pêkhateya yekem li gorî vê x hevdanî x. X hevdanî x dibe x dan. Komkirinî mêkavaneka xwe vekin, komkirina her du hejmaran, nîgetîv di du zêdekî nîgetîv 4. Hevdanî x. Nîgetîv hevdanî nîgetîv pozîtîf e û 4 hevdanî di du dike 8. Em ê berdewam bikin, x dam tê wek wê daxe. Me werin vir, ji xwe her du jî nîgetîv ê bi nîgetîv di du û 4 me kom bikin dike 6. Dike nîgetîv 6 û hevdanî x dibe nîgetîv 6x. Nîgetîv hevdanî pozîtîv nîgetîv e û me deynin 6x. Û li vir jî cem e ji xwe berê me hevdan kirî pozîtîv 8. Ev jî bi rêbazê hevdana rasterast me ev mînak me çareser kir. Ev rêbazê belavkirinê bû. Belavkirina hevdana rasterast. Ana em ê werin dahûrandinê. Dahûrandin. Dahûrandina rasterast. Piştî me belavkirin me nas kir em herin dahûrandinê. Dahûrandin ji xwe va jî belavkirinê. Ji xwe gavê hene. Em ê bêjin gava yekemîn û duyemîn û sêyemîn. Gava yekemîn em ê sêpêkhateya xwe em ê sêpêkhateya xwe xwe li hevdana du faktoran du faktoran dahurîn. Gava yekemîn em ê sêpêkhateya xwe li hevdana du faktoran dahurîn. Gava duyemîn pêkhateya yekem pêkhateya yekem di her faktorekê de Her faktorekê de û li cem me x be. Gava sêyemîn em ê li du hejmaran hejmaran bigerin ku mînak mesela ser vê mînaka han du hejmara bigerin ku komkirina wan komkirina wan em bêjin heft be û hevdana wan û hevdana wan jî û hevdana wan 12 be. Ji xwe a gava sêyemîn em du hejmaran bigerin. Ku komkirina wan heft be avayî heman mînakê me çareser bikin û hevdana wan jî 12 be. Ka me mînaka xwe deynin û me li gorî vê rêbazê çareser bikin. Mînaka me ev x dam zêdekî 7x zêdekî 12. Em ê çawa wê dahurînin? Gava yekem Em ê sêpêkhateya xwe li hevdana du faktoran. Ev faktorek tê wateya gavanek, ev du faktor. Û gava duyemîn pêkhateya yekem di her faktorekê de x. Ev x û ev x. Em ê li du hejmara bigerin gava sêyemîn em du hejmara bigerin ku komkirina wan heft be. Em çi komî çi bikin derkev heft. Em bêjin sê zêdekî çar. Çiqas dike? Ceme dike heft. Heman hejmar hevdanî hev bikin em bêjin sê hevdanî çar ceme dike 12. Ji xwe her du pozîtîf e pozîtîf ev jî pozîtîf hevdanî pozîtîf ev jî pozîtîf e. Ji xwe li cem me pozîtîf sê ye û pozîtîf çar e. Ji xwe bala xwe bidinê ev jî heman ev dahûrandine bala xwe bidê ev encam ev encama ku di belavkirinê me derket Me dahûrandin çêkir vegeriya wek a destpêkê. Ana dema ku em bêjin dahûrandina dahûrandina e x dan zêdekî bx zêdekî c dema ku Dema ku pêkhateya dema ku ê yeksan yek be. Ana mînakê bibin ji xwe heman mînak ji çêdibe dahûrandina AX dam zêdekî BX zêdekî C dema ku ê yeksanî yek be ev yanî qatê X dam yek be. Em ê werin mînaka a didwam çêkin. Em ê bêjin ji xwe heman rêbaz ser bi cî dibe. Em ê bêjin x zêdek bibûre. Em ê bêjin x dam kêmek 6x zêdekî 8 yeksan. Em ê çawa wê dahorînin? Ji xwe heman rêbaz ser cî dibe. Em ê sêpêkata xwe li du faktoran binivîsînin dahorînin. Pêkhateya yekem di her faktorekê de x e. Em ê li du hejmara bigerin û encama komkirina wê nîgetîv şeş be û heman hejmar dema tevdanî hev bike derkev pozîtîv heşt. Em bêjin nîgetîv di do û nîgetîv em bêjin çar. Ji xwe komkirina her duayî. Dema em her da komî hev bikin û derkev nîgetîv şeş. Em werin heman hejmarê hevdanî hev bikin nîgetîv di do hevdanî nîgetîv çar. Nîgetîv hevdanî nîgetîv derdikev pozîtîv di do hevdanî çar dike heşt. Wê demê me got divê komkirina wan nîgetîv şeş be û hevdana wan jî pozîtîv heşt be. Cem e çi hejmar heye? Nîgetîv di do û nîgetîv çar. Nîgetîv di do û nîgetîv çar. Ji xwe dikare nîgetîv çar vir deyne û nîgetîv di do jî vir deyne. Her du jî çêdibe. Ev ya dema ku Cem e wextê sê pêkhate hebe û cem e qatê x dam yanî ê yeksan yek be vî awayê tê çareserkirin. Ana dema ku ê ne yeksan yek be. Dema ku ê ne yeksan yek be. Em ê çawa bikin gava yekemîn em ê sê pêkhate xwe Em ê binerin cem e çi hevbeş heye, em ê faktora hevbeş derxin, piştre em ê gişî belaviyê bikin û tiştê di hundirê kevaneke cem e derdikeve, dûr em wê bi riya dahûrandina rasterast çareser bikin. Wek cem me mînakek heye em bêjin sê x dam zêdek. 18 X kêmekî 48. Bala xwe bidê li cem me vir ê ne yeksaniyek. Yanî qatê wê ne yek e. Cem me vir sisê. Gava yekemîn em faktora hevbeş derxin. Em werin di navbera her siya de her sî jî belavî sisiya dibe. Em ê dênin sisê. û wê kavanekê vekin. Em werin sêpêkhateya xwe belavî sisiya bikin. Ji xwe ji xeyrî wê tişkî hevbeş tune yî. Sisê belavî sisê yekê em danayînin ji ber ku x dam ceme heye. Pozîtîf belavî pozîtîf pozîtîf e ji xwe vir jî pozîtîf e. 18 belavî sisê li ceme 6 e. Ji xwe x li vir tune tê belavî wê bike x derdikeve. Negatîf belavî pozîtîf negatîf e û ceme 48 belavî sisiya ceme derdikeve 16. Dîsa jî em ê sisiya xwe deynin. Em werin vê sê pêkhateyê bû li gorî ana vir ê ceme yeksan yek e. Yani em karin vî awayî çareser bikin. Em ê du faktorê xwe çêkin. Pêkhateya yekem di her faktorekê de x e û em ê li du hejmara bigerin ku komkirina wan 6 be û hevdana wan negatîf 16 be. Em ê li du hejmara bigerin ku komkirina wan 6 be û hevdana wan negatîf 16 be. Em ê bêjin Çi hejmar komî hev ê derkev 6 em ê bêjin cem me 8 pozîtîf 8 ji xwe zêde em bêjin negatîf di 2 8 zêdekî negatîf 2 pozîtîf 8 mezin em ê pozîtîf dînin ji ber ku hêmaya wan ne wek hev e em ê kêm bikin 8 di dua jê kêm bikin derdikeve 6 Pozîtîf 6 û li Umer çêdibe. Kana heman hejmarê hevdan bikin. Heger derkev negatîf 16 wê demê her du hejmar rast in. Em bêjin pozîtîf 8 hevdanî negatîf di du. Pozîtîf hevdanî negatîf negatîf 8 hevdanî du dike 16. Wê demê cem me pozîtîf 8 çêdibe û negatîf di du. Vî awayî me her du jî birin. Me xutê sê pêkhate ceme be, dema ku ê yeksanî yek be, em yekser di faktorê xwe çê dikin, pêkhateya yekem di her faktorê x datînin û em li du hejmara digerin li gorî pirsa ku danime wek mînak vêya du hejmara digerin ku encama komkirina wê heftê û hevdana wê 12 be, ceme negatîv di du û pozîtîv çar. Mer derket. Ev bûbûre ji bo vê pirsê x dam kêmekî 6 x zêdekî 8 dema em dahorînin me gava yekem me du faktor çêkirin pêkhateya yekem di her faktorekî x e û pêkhateya ji xwe her du pêkhateyê din em bêjin komkirina wan nîgetîv 6 û hevdana wan 8 e cem e nîgetîv di du û nîgetîv 4 derket. Li vir wextê ku ê yeksan yek bû. Ana wextê ku ê ne yeksan yek be, ji bilî yekê be, wek mînak cem sê ye. Em ê gava yekemîn çi bikin? Gava yekemîn em faktora hevbeş derxin. Faktora hevbeş me derxist, em ê kavaneka xwe vekin. Em ê gişî belavî faktora hevbeş bikin. Piştî me çareser kir, bala xwe bidê, sêpêkhateya me bû wek a yekê dema ku ê yeksan yek. Wextê qatê tune yek e. Ê yeksan yek e. Em ê bi heman rêbazî çareser bikin. Me faktora hevbeş dîsa binivîsîn, me du faktorê xwe çêkir. Pêkhateya yekem di her faktorekê x e. Em ê li du hejmara bigerin ku encama komkirina wê 6 e û encama hevdana wê negatîf 16 ye. Cem me pozîtîf 8 û negatîf di du derket. Piştî ku me hevdana rasterast û dahoradina rasterast bi dawî kir, em ê werin hîndariya xwe çareser bikin. Ji xwe hîndarî jî rûpela 27 e. Pirsa yekem dibê çi em valahiyên li jêr dagirin. Bala xwe bidê, ji xwe vir x hevdanî x, x dame, komkirina her du hejmaran 10 zêdekî yek û hevdanî x, 10 zêdekî yek 11 yî û hevdanî x dibe 11x. Komkirina her du hejmara bû 10 zêdekî yek dikî 11 û hevdanî x bû 11x. Em werin heman hejmar hevdanî hev bikin. 10 hevdanî yek dike 10. Bû x tam zêdekî 11x zêdekî 10. Em werin mînaka a bi dû de. X zêdekî 6 hevdanî X kêmekî didu. Em wê belav bikin. Em werin ji xwe X hevdanî X X dame. Pozîtîf hevdanî nîgetîf pozîtîf em ê kom bikin 6 û didu em ê kom bikin ji xwe hêma wan ne wek hev e. 6 jê mestir e 6 didu jê kêm bikin dikî 4 û hevdanî X dibi 4 X. Ji xwe pozîtîf hevdanî nîgetîf nîgetîf berê danî û 6 hevdan 2 12 wa berê ji me re danî. Em werin pirsa diduwa dibî em encamên hevdanê li jêr bibînin. Ew jî ji xwe belav kirine. Em werin ji xwe x kêmekî sisê hevdanî x kêmekî yek. Mê çawa belav bikin? X hevdanî x. X dame. Em werin her du hejmara kom bikin nîgetîf sisê û nîgetîf yek dibe nîgetîf çar. Nîgetîf çar hevdanî x. Nîgetîf çar hevdanî x dibe nîgetîf çar x. Em werin heman hejmarê hevdanî hev bikin nîgetîf hevdanî nîgetîf pozîtîf e û sisê hevdanî yek sisê yî. Em werin mînaka bi dû de ew jî mê belav bikin x hevdanî x. X dame. Em werin di do pozîtîf di do zêdekî nîgetîf 4 ji xwe hêmaya ne wek heve hêmaya hejmara mezin wê kêm bikin. Nîgetîf 4 di dua jê kêm derdikeve nîgetîf di do û hevdanî x derdikeve nîgetîf di do x. Pêkhateya sêyem çawa derdikeve? Pozîtîf hevdanî nîgetîf derdikeve nîgetîf û di do hevdanî çar dike heşt. Komkirina x em bêjin x zêdekî di do hevdanî x kêmekî çar derket x dam kêmekî di do x kêmekî heşt. Wilo me belav kir. Em giyan pirsa siya dibêje em bi riya rasterast sêpêkhateyên li jêr dahurînin. Biriya rasterast. Ji xwe ceme sê pêkhateyê û û ê ceme yek yanî qatê x dam tuneyî ji xwe ê yek e. Mê bikin du faktor gava yekemî mê du faktorê xwe çêkin. Pêkhateya yekem di her faktorekê de x e li gorî zagona me birbû. Em ê du hejmara bigerin ku encama komkirina wê pênc e û hevdana wê çar e. Em bêjin çar zêdekî yek dike pênc ji xwe pozîtîf in her du û çar hevdan yek çar. Wê demê cem e zêdekî em bêjin yek û zêdekî çar. Yek û çar dike pênc û yek hevdanî çar dike çar. Em werin av du di cem e di do x dam zêdekî 14 x zêdekî 12. Li vir cem e sê pêkhate me ji xwe qatê x dam yanî ê li cem e ne yeksanî yek. Li vir cem e di doy. Em ê sê pêkhate xwe belavî di dua bikin. Ji xwe ji xêrî di do tişkî din tune yê. Mê kavaneka xwe vekin di do belavî di do yek em danayê mê x dam deynin. Pozîtîf belavî pozîtîf pozîtîf e û 14 belavî di do heft e û x x a xwe tê deynin. Pozîtîf belavî pozîtîf pozîtîf e 12 belavî di do dike şeş. Mêksana xwe deynin em ê faktora hevpeş di do dîsa deynin. Ana ceme bû ê yeksan yekê em wê jî bikin du faktor. Pêkhateya yekem di her faktorekê de x e. Em ê li du hejmara bigerin û encama komkirina wê heft e û hevdana wê jî şeş e. Em bêjin şeş zêdekî yek dike heft û şeş hevdanî yek dike şeş. Cem e pozîtîf em bêjin şeş e û pozîtîf yek. Şeş hevdanî yek şeş e û şeş zêdekî yek dike heft. Pirsa siya jî wilo me bi dawî kir. Em giyan pirsa çara dibêje em sêpêkhateyên li jêr li hevdana mezintirîn hejmara ji faktoran dahurînin. Cem me x hêz çar kêmekî yek e. Em ê çawa wê dahurînin? Ji xwe me di waneyê berê dibiribû dema cem me du pêkhate bin û di orta wan de kêmek be me çawa dikir? Me dikir du faktor. Kokdama x hêz 4 derdikeve x dam ji xwe carkê komkirinê û carkê derxistinê. Û kokdama yekê yekê li vir jî kokdama x hêz 4 x dam e û kokdama yekê jî yek. Em ê werin x dam zêdekî yek wek wê bihêlin. Em ê x dam kêmek yek wê jî dahurînin. Me wê jî dîsa bikin du faktor. Carkê komkirin û carkê derxistin. Kokdama x dam x e û kokdama yekê yek. Kokdama x dam x e, kokdama yekê jî yek. A yekê me wek wê hişt, x dam zêdekî yek me wek wê hişt, ji ber ku vir derxistine yanî kêmekê, ji bo wilo bo wê jî dahûrand x zêdekî yek û x kêmek yek derket. Çima me vir x dam zêdekî yek me me dahûrandin çênekir? Ji ber ku komkirin, wextê komkirinê çênabe. Divê cem me derxistin be. Vî awayî me waneya xwe bi dawî kir, ez hêvîdar im we ji vê waneyê sûd girtibe.